Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di kar û xebat û tevgera xwe de ji bo xizmeta mafê gelê Kurd û doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê berdewam e. Herî dawî jî li Qamişlo hejmarek doseyên giring bi şandeka Emrîkî ji Wezareta Derve ya Emrîka û şandeyê wê re gotûbêj kir. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê roja Duşemê dehê Sibata 2020 ê Desteya Serokatiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li gel William Robak şandeyê Emrîkayê taybet ji bo Kurdistana Sûriyê ango Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Zehra Bîlî Nwênera Wezareta Derve ya Emrîkayê re civiyan. Jêdereke taybet ji Desteya Serokatiya ENKS'ê da zanîn ku di civînê de rewşa niha û pêşhateyên dawiyê li Sûriyê û deverê û pirsa vegerandina koçber û derbederan bo malên wan hatin gotûbêjkirin. Jêderê her wiha amaje kir ku dawîn pêşhate û pêngavên avakirina baweriyê ji bo yekhelwêstkirina Kurdî li Sûriyê Beşekî din ji mijarên civîna Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û şanda Emrîkî bû. Şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê her yek ji Mihemed Îsmaîl, Fasla Yûsif, Silêman Oso, Ni'met Dawûd, Fêsel Yûsif endamên Desteya Serokatiya ENKS'ê li xwe girt.